Silav û rêz hevalê têja. Ez û kekê nîşana me du rojê em Berlîn pêk ve. Ev babete zêdetir bo Amêdiya ye. Kak nîşan, li Amêdiyê du malê teyn bêjin em axayê Amêdiyayê ne û heta dîmayekî xwe mezin bînin vêca çi Partî destê de hebî, çi şerek kiribî digel cihetekî, muhîm heta dîwanekê. Bes em Amedî ne bawerî me axa heye û me wek xelkê Amedî me çi xwe axa jî nedanîne, em eşîret jî nînî. Em xelkê bajarekî ne. Lê şêx Kurtî me ser vî tiştê avî. Ez spasiyê da dikim berê her tiştekî, silav û rêz bo bîner re jî. Keyfa min gelek hat min tu dîtî, min çavê xwe bi dîtina te kir dayîn. Te jiyana min dît. Jiyana te taban min mixabinî yê tu wek ku te wek ku xelkekî evê nerazî lazim e desthilatê evê qirêj fayde ji van tişta kiribûn çimku ew tiştê domendûr nebêjinê hîn û em hemî pêk ve em ê bo ruhin kirin ku Meqseda me pê başî ye û baştir e û her di bi wan mînît heger bikin bes çimku nakin, çimku dibê rewiştin, çimku ne hejî van destkeft û ser ew ê wana ser ku bêjin serkirdayetiya wan e. Sebaret Amêdiyê, Amêdiyê eşîret nînin. Eşîret nînin. Ema dikevin de û hemî jî zanin eşîret nînin. Û Amêdiyê wek ku çawa Astralya û Amerîka li xelkê kom bûyne û xelk kevde tê. Gelek ca hatiye tê. Amêdiyê bineret çêbît ku binemaleke andûn e û ew bineret wek ku Hinûdilhumr nûkeyetîn qiraz bûn an çi destî danîne alemeka dîhatê xwe saet daday. Her du binemal helbet ne Amêdî ne. Yanî axiftina te ez ê ez ê bi şeker birim. Fi'len gelek malên Amêdî dibin eslê van bergareyî ne, eslê van berwarî ne. Meselen eslê van pinyanişî ne. Meselen bo nimûne Mihemedê Hecî Xandî kesengîneke dihûkê ye nûke li Amêdiyê mezin bî û jinê jina wî Amêdî ye û xîşkê xwe dayîne ez bar dikim Amêdiya û bes ne Amêdiya berwarî ne. Berwarî ne. Bo nimûne malê diyê tê mesela êş Bakurê Kurdistanê hatîn. Bo nimûne tu çi me nimûnekê bînî? Nûke dibêjî me te mala Mihsinê Salihî. Mala Mihsinê Salihî Malê kitan dibêjin. Erê. Ne Amêdî ne. Hişkî ne. Heke tu bêhe dîmayîk dîmayîk tiştê wan yanî binareta wan e binareta wan şiran pinyanişin. Pinyanişin. Em. Mala Hecî Şebanî. Erê. Ez navê gundê wan nizanim êdî bes ew jî ne Amêdî ne. Ê gundekê Bakur hatî ne. Boş evdekê dî hatin bes ne Amêdî ne. Ne Amêdî ne. Çi bî dest ne Amêdî ne. Ne ne em bingehê min bi nereta me dibêjin em Şernexî ne. Şernexî. Dibêje Şernexî jî got wî fetê de du cîn hebûn malo Şemsûy û mala nizan çi tiştê sor. Dibêje hindek malêt me mala mamê Celal û Elî wan ew malêt Axa bûn hingî axayê Şemsû bû nizam çi tişt bû em jî yê malê nizam çi tişt muhîm em jî yê Şernexê. Yanî Amêdî çimku mîrgeha Behdînan bû wekî bajêrekî bû senterekê bazirganî bû xelkê ji gelek devera hatîn hatîn Amêdiyê komî mesela Mesûd Barzanî dibêtin eslê me em Amêdî ne. Kitêba xwe daye. Kitêba xwe daye gotiye em Amêdî ne Mesûd Barzanî. Vêca Amêdî her yekê cihekî hatî û yê diba yanî me hindek nimûne gotin meselen te got tu yê Şernexî filaniyê Pinyanişiye filaniyê Nivarçiye yê welatiye. Bes Amêdiyê ev xelke li hemî erda kom bî hatiye di Amêdiyê de nabîte sebebeke serekî ku xwe bi eşîret nedîtiye çunku her yekê ji erdekê hatî. Ez berê hemiya ez bêjim mixabinî ve Amêdiyê gehiştiye wî astî Amêdiyê wextekî ji wexta heta salê heştê ya heftê ya jî meztirîn bingehê bazirganiya nabêjim Kurdistan tenê heta semistawê Iraqê meztirîn qeza bû gund û dewrûber tabe û bazirganiya devera Amêdiyan Amêdî hevdu tate kirin Xelîcê Erebî hevdu dibêjin Kendalê û. Dewletên Ewropa Şerqê wek ku Polonya û Bulgarya. Bulgarya û van evê de mitayê û tiştê me gihişte wara. Mazî, mazî, mazî devera Amêdiyê. Mazî Pêgotî bû. Tînan û birine derveyî Berê Iraqê mazî- bû taybetî meselê dermana bû Tînan. Mazî Tînan kezan Ewropa Şerqê rast e. berê ev he dermanê Iraqê Samara sê çarek ser tiştê mitayê me bû. Kekê Nîşan, nuke pisyara min ev e bû. Em ji ber hindê em xwe bi eşîret nabîn û me çi axanîn ji ber ku Amêdiyê têkeleke ji gelek erdayeta din yên wêrê kom bîn. Lewa tu neşê bêje ev e eşîret. Ji ber hindê ev e sebebek e. Nê hemû ev e sebebê herê mezin e. Bes Erê. ku çi ye xetê dîmoyekê hindeko xwe Wekî bên sepandin ser. Ay ne axane. Ne axane ne. Ne ez bana meselê salê Ne. ew berî çendekê mirî ne Amêdî ne. Ne Ez ne dewa ne dinya neşiya. an vêre ez bes tiştekî min gelek carê gotin û kes dibêjin bo xelkê me yê Amêdiyê. Mala Mihsinê Salihî êk ji wanan e gelek ser gelek werîska xwe tela bêjin. Aha. Xwe gelek Bes ser bêjin me gelek xizmeta devera Amêdiya kiriye. Wek bêjin. Berev bajî berev bajî heta sala 82 jî sîngê Dotsuna Emnê cihê Mihsinê Salihî bû. Rast bêje. Ez wextî genc bûm. Ez wextî genc bûm Sîlabê de min dît Mihsinê Salihî cil bergîskên ya devanca rîzber rabû û Ebdissetar Şaveyî hebû Amêdî em zanin gel Muawinê Emnê Muawin Emnê Amêdiyê Sîlavê û di avê de û meşrûbê xwe dat nava dixwar rast e bes xwe nukeyê bûye şoreşgêr û însanekê. Bêje aha li vê re şoreşgêrî ya bûye beravajî. Beravajî. Yani Mala Mihsinê Salihî bes axivina te bişeke bişkêne Mala Mihsinê Salihî min gelek ji amaja pê day ser werîskê Xwedê jê razî Izzet Ebdilezîzî ew çar qehreman wextê xwe de hatin wextê hatine îdamkirin. Xilafek mabeyna Mela Mistefayê û wan de çêbibû. Ew xwe generalê heqîqî bûn. Mela Mistefa ne generalê heqîqî. Ama elmuhim. Erê vêcar wextê hatin xwe teslîm kirî xilafek çêbibû û diyar kiribû Mela Mistefa heke em dixwayîn bin dê me îdam bikin heke em Çi dinê em xayîn bîn dê me efû kin di rutba de ne me heger em paqij bîn dê me îdam kin. Û gihişte reddekê jî hindek ji namelikî wan dît melumatê min sihbetê de ku wan efû kin got efû sax qebîl neke got da bû yê dî diyar bît em Ne emîlîn û ne xayîn bûn. Vêcar Mela Mistefayê ew tûj kirin. Yanî heke bihê de hesabê tu berê xwe bideyê an Izzet û sê qehremanê diyê li gel nê çar qehreman Qudsî û ew ê dî ev het navdar bûn an ew dixayînin an Mela Mistefayê xayîn e. Vêcar ew li ser bendkê Izzetî jî xwe telavêjin û bi rêbaza Xidanê Baskî jî taban rêbazî ne min mirad e ez wê rêbazê bibînim û çavê xwe pê kildim. Bes nênîne nê ji Basik Sumiyê zedivî ne zanî mixabin êdî. Bi cevhere giyo wan e. Yanî em Amedî ne eşîretîn û em baweriya me jî bi çi eşîret ke her kesê xwe bikete axa û axayê mala xwe ya eyalê xwe ye. Dibêje ev xwe jî bi xwe birêve dibin bes def me Amediya xwe ew dikin em axanî nîn û xwe bi axana ew kin û kete mala Mihsinê Salihî mesela Mihemed gelek caro Mihemed yê gotî em axanî nîn û em ew ê dinî nîn û em filanî nîn bes tu berê xwe daye kiryar û rabûn û rîniştina wan ji axa jî axa te in. Taban Amediyê Serdestê wana ev e salê nota were serheldan jî wana nekiriye. Ne partiyekî ye ne heyketkî miletî kiribû. Û ew hatin ew hatin xwe bi ser da da feqet yê Baş e ewan ewan Kanya Sincê xanek hebû bîstanek hebû. Bes tu ket bêjin nîvo devera Amêdê wek milikê bi xwe re kiriye ev rastiyek heye? Min ev sehbeta gel Mihemedî bi xwe ya kirî û ev xwe jî çêdibî carekê cara me bibînîtin wextê mezreek dû li Dev dêreşê û ev dê gotê ya do qêrê çepo qêrê. Erê. Sotneyê û ê min gotê kekê min ez pêti te mal û milkê hewa dizanim. Ne te ne bavê xwe xwedê jê razî. Erê. Ê hîn heyata xwe nehatî nehewa peyasek dêre kirî. Û Kaniya Sincê jî şîvê derbas nedibû. Dît melumatê min ez Kaniya Sincê başê şehreza bûm. Kaniya Sincê Hemî kiribûne xof vî serdemê dîmayekê Hemî kevir bû, ber bû. Kevir bû, ber bû û şîvek tê re tut ew ava berêsîlê û. Zêw ku zonka ku tota xwarê befr hez bû bû şîv û ewê şîvê mirov jê têsê jê derbas bî biharê. Piştî vê gotê gazî ewdî gîzê malo Xazî Begê. Xazî Beg kî bû ez nizanim bi zebet. Ser dotir konîkek bû gotê konîko pişta tehtê hovî. Yanî em bila neçine tefasîl. Bes nûke bo çi heye û salê Hefteya de çi hebû? Yanî milik berê xwe dê Dêreşê, Mêristekê, yanî dewr û berê Amêdiyê hemî bi xwe hilgirtî. Tu bêjî eva rojekê ev binemala faşil ser hukmî biçît, ev milke bi hov bimînît an em Amêdî neşên bêjine ka were hewa çi nebû, hewa eva çawa hemî bi rêka Mesûd Barzanî hewa xiste ser navê xwe û eva tu bê bizivirît eva bi malê giştî. Min berî nûke berî 15 20 saleka min ev amajeya vî tiştî kirî çi şêweyekî ez vî tiştî qebîl nakem hindî ez ê sax bim tehta xatînê eyalê dilovanê yewîdî kirî û gotî me hindek profesyonalê birînziliyê tînayê tehta xatînê nizam çi lê kirî ew jî taban Xwedê jê razî Mihsin ew geh ku mirov mirî dê mirov bête Xwedê jê razî. Erê her kesê birî Xwedê jê razî. Mihsinî meselen Taban Xwedê jê razî Ihsanê birêwî gelekê berkeftî bi hesab got min nedîtiye bes hesab got û Dilovan jî gelekê berkeftî. Dilovan gelekê Amedî konî bû. Dilovan însanekê baş bû wekî birê xwe nebûne. Bizabet Tu wê fetrê de hatin nûke Konyesincê ne Dilovan, ne eyalê Dilovanî, ne Ihsan, ne eyalê Ihsanî çênabî ji dîr ve jî derbîna bera xwe dane Konyesincê. Ew teht û pişta tehtê dane wê dî ku sehsê bama Amêdiya ye, hemî bêdeng in, hemî ew ku dibêjin yê xesandî mixabinî ve, eve mixabinî ve ku dibêjin. Sê çarekê Amêdiya yê xesandî kes neşê deng ket û ez ê hatî min. Wekî hemî devera Behdîna ke nebe. Bizabet. Lê cor teht û ewê diyê doynê heta kurê dilovanî hege gul min hebît ew zanîtin. Min gotê ev vî cihî tu biçî bixwîne avakeyê gotî Mihemed ya doya nêçîrê wî. Haşa min gotê ma nêçîrê ji filan erdê me kêm e. Here tu avake qeçî tu hên qehwekê bîrekê zefte vexwîn. Û yê saxe jî şêt bihêt bêjte min wanî ne hege carekê. Taban bînerê têzo ev babetê min û kekê nîşan em her du Amêdî ne. Me zêdetir bû xelkê Amêdî û devera Amêdî ye. Yanî babetê me zêdetir siyasî ne em giştî tabî. Bes ev rûke ji ber ku mêvanê min e me got ka were em da Piçek behsê Amêdiyê bikeyn. Yani wextê em va behsa dikeyn ew nîne ku em bêjîn meselen binemaleke dî jî heye mala Heyî Şe'banî dibêjinê. Ew nîne ku ew gelek va baştir ha yanî ewa ji silbiyatê xwe teyn û bo Amêdiya çi nehatiye kirin. Eva bes ya ji Amêdiya xwarî çar ke firset bû mala Mihsinî herket dewr berê Amêdî hemî kire milkê xwe weke sibê bû bûye dî firset herkevît Di dewr berê mayî jî bikeve milkê xwe. Nivîca aha dêre min amajeya pê da berî nûke jî û berî çendekê jî min ê gotî dergehê Amêdiyê du dergeh in. Hindî min zanî ew du dergeh ne dergehê Zêbarê ya ye du dergeh in. Heke mala Hecî Şe'banî dergehekî serkevvan mala kitan Dil dergehê dî xwe kevin. Dorabin. Dorabin. Bi caya bi her bi wavediya ku hemî Amêdî jî pê zanin û mala Hecî Şe'banî heke tu bihê berê xwe de terîxa mala Hecî Şe'banî, mala Hecî Şe'banî kolk û gûre kiribûne pêt Mela Mistefayî û du mendûrên Mela Mistefayî. Piştî Mela Mistefayî ya kuştin. Bêje berê xwe de gehiştine merhelekî wî wextî de Sînd û şeref û talaq û êk û du sînd xwarin. Êdî cewab dayê ku êk û du bibînin. Kî cewab da kê? Hela soz Mela Mistefayî cewab dabû yê ku Seîdî û Ehmedî bibînin. Çend Elî bûn? Bobê Elîye û Momê Elîye. Elî Şabanî. Elî Heyî Şabanî belê. Êdî birêko navberwar ya ew diya ez hez xweşe bî wana çimku gelek Mintiqa Behdîna, devera Behdîna mala Heyî Şebanî pêtir navdartir bû ji mala Barzaniya. Waya. Êdî bira bira vêca çi vêca Mela Mistefayî an bê elmî wî bes bêdengiya Mela Mistefayî ew heta nûke jî yê gunehbar e di kuştina van her du goda. Baş bin xiram bin em nakem heta cenazê te jî heta nûke mala Heyî Şebanî nizanin kî yê min e. Ma kuştina Elî jî wekî wê. Vêca Cab bû Ehmedî û Seîdî Hacî ku tiştekê hosaye heye. Neçin dê hewa kujin. Neçin dê hewa kujin gotê heke tapkanê jî bi serê me bikin eve min hesab gulê bû tişt wan xwe me. Sîndo xorî bûye. Soza ku xiyanetên Mela Mistefa nekey. Bizabit. Mela Mistefa bîdayeta xîn ew diyo xîndarî û bîdayeta xedra Mela Mistefayê ser destê vano hatiye kirin ev Du kesayetên Amêdiyê kuştî. yê bi xedr Bêje mixabinî ve nûke jî ez bêjim min berî nûke jî gotî mala Hecî Şebanî mixabinî ve Elî û Rehmetî Hemo û Le'lî Xan jî bûne qurbanî û ev ê di mayê nûke yê bi xwe bazirganiyê bi xîna babê û mamê û birayê û birazayê dikin mixabinî ve. Bêje ev e ne hejî axayetiyê ne ne hejî hindê ne ku. Ku bibine maqîl û mezinên Amêdiyê. Ev e dîvçûna min e. Her du mal ne hejî hindê ne ku bibine maqîl û mezinên Amêdiyê ji ber ku Mala Heyî Şehbanî yê bazirganiyê bi xîna şehîdê xwe dikin, ew ê bi destê Mala Mistefa hatine kuştinê, Elî û kurê wî û jina wî bi destê em hemî zanîn noto êkê noto duê çi hate teror kirin, bi destê kê hate teror kirin. Min jî ev hindekê diyê nûkeyê tatîn yê pile û para û tişta we dikin ji partî xîna xwe firotin. Sereka gelek gelek erzan. Heke her kesekê partiya êk ji mala we kuşt be wekî min kibe wekî me kî Amedê ne ku ez xwedê xwe dikim. Dehêt wekî min heman ew ê partiya birayê te wa, babê te wa, mamê te wa kuştî xedir lê kirîn. Nûke besîgê partiya rast yan dehêt wekî min li Behdîna bes bû da partî te rewşeka dî dabîtin. Bes mixabin xîna xwe bi erzanî difiroşin bo mensibekî, bo miaşekî, bo çend dolar. Mixabin û mixabin û heyf û mixabin. Heyf û mixabin Amêdî wê deverê ji wê zanîngehê Ev nûkewe lê hot bît çine qedişê mixabin yanî qedişê ji her devera me ye û xelkê me ye bes bo gehîte wê ostî çin li qedişê bi xwe fêqî û tiso bînin çin ponke û selocê xwe çêlo dizê û dêr pê çêkin ev hemî ne berhemê vê desthilata binemala kitan Amêdî hinde pişt û pişt birî berê pêvaza Xirab ke, qişle xirab ke, medresa Qubat xirab ke, çi tiştekê bingehî yê yê mêjûyî jî bo Amêdiyê nehêla. Baş e kekê Nîşan, tiştekê dî ye. Teben Zêbarîya û Amêdiyê hindek kiryarê neyê canê teyn. Zêbarîya Amêdiya sotî, Zêbarîya Amêdiya talankirî û bajêra Amêdiyê yanî yanî ev tişta terîxê de em şên gelek zanîn. Û Amêdî mutehim in ku axayê Zêbarê hat kuştîn. Dibêjin Hemayîlê gelek dijî Amêdiya bû. Ji ber ku mamêt wê û birayêt wê destêt Amêdiya hatine kuştinê. Û ev e xalek xala duwê jî ewan lewa xizmatiya mala Mihsînê Salihî kir ji ber ku da malekê ji Amêdiya vekin û bi kar bînin dijî Amêdiya. Çend tu vî tiştî çawa dibînî yanî dîtina te? Lêre ez taban eve sala 62 63 yê Mehmîd Axayê Bizindi seko dibêjin yê Berniyasa bo bêheşiyarî Harîkariya Mihsinê Salihî yê Tatîn Amêdiyê ya talan kirî û ya sotî û henefî û zembele û destkêt hawin û hawin birin ya ji wan ve zêrin. Harîkariya? Mala Mihsinê Salihî. Yanî ev Mihsinê Salihê me hîn bînin ew ê Mesûdê eyalê xwe bire kiriye taziya wî, ewî harîkariya zêbariya Amêdiya sotî. Yanî dijî wî bajêriya sotî ew ê nûke ew bêjî dest Êkiş mezin e dî bajar. Ev her bîte delîlê hindê ku ev mêjûyo hêdî hêdî tête herifandin Amêdiyê ser destê vano tête herifandin ev e ne Amêdî ne berew vajî ev hano çi pêngavê baş bo Amêdiyo nekîne û nevê jî bikin bo Amêdiyê. Lawa jî em ê ev bike vê vîdeoyê tomar bikin da bîte beşek ji mêjûya me Amêdiya da nifşê niya Amêdiyê gencê me yê Amêdiyê rastiya bajêrê bizanin. Pisyara duwê geleka giring e nizam te û xelkê me yê Amêdiyê. Belê. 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 Filmêt Misrî, filmêt Misrî de wextekî ji wexto ev tişte hebû meselen do êkê zal an êkê sermayedar ew bêjin êkê xidan milk û ew dî do filan kesî kujin do dilê xwe bene eyalekê kiçeka wan bîkeka wan ew ê diya wan êdî wê kiçê Şêweyekê resmî de şî pê ket bez ne ku ew diyan tûlê xwe veketin nermî hevdu dibêjin. Lê cor hemoyê jî xîşko ev dî kiço Mehmîdê Zêbo Mehmîd Axayê Zêborî bi zindist. Şîp Mela Mistefa kir nep ew diya xwe ku ku mihebet. Bes hêdî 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 ew tûlê biroy û pismamî ev dîya ve ser destê Mela Mistefayî û Harîkayî û Mihsinî wan hatîne kuştin hemayî lê tûla binemala xwe hêdî hêdî ji Mela Mistefayî vekir kuştina Îdrîsî. Ama behs kirî kurê wî ama berî. Dêje eva çû filmê Misrî nermî çû ev sihbete xirt serek vekir. Baş e Hemaîlê Mehmîda Xwayê kiça xwe xişka Hemaîlê da kurekê Mehsinî. Da Botanî. Botanî ehtimala 20 salê jê mezin bibe. Û wa jî kiça xwe da Hişyar Zêbarî. Taban piştî wa dîdî ku Mehsin harîkariya Mehsinî kirî bo girtina Amêdiyê destê Zêbarî û Amêdiyê bisojin ev xizmatiye jî li gel kir da pitir bikêşine layê xwe û rakêşine layê xwe be. Eva xalek bû min vêre ya Amêdiye yanî ya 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 giring e ku gencê me yên Amêdiyê bizanin. Yanî ew kesê ew kesê çît hindekê dî binîte ser mala xwe agirî berdetê ew çi cara çi cara ne berjewendiya wî bi malê û wî bajarî bo wî ne a giring e. Lewma dê bînîn Amêdiyê hejartirîn Bajarokê Kurdistanê ye. Tiştek lê nîne yê jiyanê. Yanî ya berdaye ya îhmalkiriye ya yanî ya welekê dilê mirovî pê sojîtin. Ev hemî netîca tûlvekirina wa ya eqliyeta wa cengî û siyaseta hemaîlê a hingî ye. Ji nimûneka biçûk ez dibû teynim ser vê çend devera Amêdiyê, Amêdiyê xas ya Berniyasa Berêsîlê û Moberêsîlê û mîrgeha Eke bijîn havîngeha mîrgehê Behdîna mixabinî ve ve serê çend sal û zamana ye du sê gîziyekê tînin bedine geliyê Berêsîlê û mêdiya radikin û datin. Mixabinî ve. Berêsîlê yani ez sere geçtim. Gîzî pa neşin Amêdiya û ken Amêdî jî neşin ev diyo wana bikin. Yani wek ku saytara ev diyo domaya ve diçîte ve naçîte ve ev dî diketin. Yani hemî kes neşin biçin. Hemî kes neşin biçin û ew ê biçî jî lazim e ev ê gîzî wî rake tu danî tu îla axirî. Ya duyêş hemî muhîmtir berê sîlê tu wextê xwe do dehê Miryemê ket bîte pismamê babê min. Yawan bû teqrîben. Heke yawan jî nebît ewî berê sîlê zad kir bû ew sumbila berê sîlê bû wî gurg û meh pêk vet. Çerandin. Çerandin. Yani dehê Miryemê cindiyê Iraqî taban Besra hatiye ew dî hatî nehatiye bû dijayetê Kurd ew dî bes xwe wacibek bû ew dibêjin û pêşmerge her du pêk ve çûne defî û her du ko jî şîre pazekî şîre pazekî vedixwar û dehê Miryemê êkî ji wan bi Xwedê jê razî bît pazê xwe dibêjte cemaetê Mihemed Mehsin vî tiştî baş zanît û hevalê tu jî baş zanin dê çine filan cihî mefrezekê emeliyetê dikin dehê Miryemê di qurbaniyê pazê xwe de dibêjte rawestin dê pazê beme dumendûrê Rebî'ê heke elgamek tiştek jê hebît bila pazê min ve bipeqît hewa ve nepeqît. Û heta nûke jî mixabinî ve dê bêjin Berêsîlê ya me ye ne Berêsîlê dehê Miryemê sunbila Berêsîlê ew dêmînî sunbil jî eva hîn dikin hemî vê rewişê û heke rojek hat û ku dibêjin dadgeha gel hat dê heweş hemî tişt û heta koniyê jî dîv zanînêt min hesab min me'lûmat ser heyîn ez nizanim ka çend rast e û dirist e bêjin eslê xwe jî yo mola efendîkê wan e yo êkê ye gote şûlke. بالضبط مش جاب اقول من المهم ابدي او جينا بس من بس ديف من قولي بوي مشكو چێروکۆ وەچکۆ ئەوێ گەو گوتین ئێک هەبوو گوتە شوولکە دایکۆ ئەفەندی کێوەم بوو ez bêjim efendî û Mihemed Sedîq jî birêtêk bûn vê daykê bavê em nizanin mixabinî ve êdî destê xwe yê dane ser û hukmê ezalatê wergirtî. Kekê Nîşan em dê vêre dîmayî veynî ji ber ku me diya peyamekê Kurd bideyne xelkê Amêdiyê taban li ser dî babetî em şên saeta proja jî babîn em hêvîdarê em şên roja dahatî da preka Skype'î hindek babetê dî ser Amêdiya Amêdiyê dî jî bînin beşdar min vê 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 gengeşê da. Ev xalek bînerê hêja em zanîn mûçe nîne em zanîn wez'ekê xirab e ev nêzîkî heftê roja maaş nedayî xelkê min jî tiştekê dî veye bes me bû çi ev babet ev bike got ev bigotî kekê nîşan. Mêvanê wan em herdî Amedî ne, me got da li ser vî babetê bavînin fursat e û me kamêra dana em bi hewa ve 25 deqe tavîn û ez spasiya te dikim pêşengiyê û ez jî spasiya bînerê xwe dikeyn bimînin xêr û xweşiyê de. Ser çawa. Wextekê xweş. Wextekê xweş.